Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu bi Serokê Amerîkayê Trump re li ser mijara nukleerî ya Îranê, êrîşa terorê ya li dijî xebatkarên Balyozxaneya Îsraîlê û şerê Gazeyê axivî. Serokê Amerîka dilgiraniya xwe li hember kuştina du karmendên Balyozxaneya Îsraîlê li Washington, Yaron û Sara anî ziman. Serokwezîrê Îsraîlê spasiya Serok Trump kir ji ber hewldanên wî û rêveberiya wî yên li dijî dij-Semîtîzmê li Amerîkayê. Her du rêberan şerê Gazeyê jî gotûbêj kirin û Serok Trump piştgiriya xwe ji armancên Serokwezîr Netanyahu re diyar kir ku hemî rehîneyên Îsraîlê azad bikin, Hamasê hilweşînin û plana Trump pêşve bibin. Serokwezîrê Îsraîl û Serokê Amerîkayê Trump li ser vê yekê hevdeng bûn ku rejîma Îranê çekên navokî bi dest nexe.